گوندê çêlik li kêleka Dîjleyê hatiye vekirin wek bendere. Wan demên berê barên ku ji Amedê ber bû Musul û Bexdayê bi xêra çemê Dîjleyê bi tofan û kelekan tên şandin li ser çêlik ra derbas dibin. û mala Eliyê Remo jî baceke baş berhev dikin. Ez Avdilan, ez şanogerekî Kurdim. Ez malbata Abdülkerimê Eliyê Remo me. Çêlikê Abdülkerimê Eliyê Remo hûn dizanin çi bûyer lê qewmiye. û çêlikê Abdülkerimê Eliyê Remo her tim bûye gelha berxwedan û serhildanê. Her tim alek dûr de bilind bûye bi ser firazî û bi ser bilindî. Eliyê Remo rêveberekî yektiya eşîrên Hevêrkan e. Hevêrkan 24 eşîran pêk tî. Dema Dewleta Osmaniyê vê helwesta wî aciz dibin û fermanê radikin ser Eliyê Remo. Elî dema ku dibîne berxwe bide Osmanliyê mezin pêk bîne malbat û eşîrê li dû xwe dihêle û bi tenê serê xwe hildide diçe. Wenda dibe. Hin kes dibêjin çûye Hicazê hec. Hin kes jî dibêjin na. Berê xwe daye şengalê, warê, erebê, galikê xwe. Wexta Elî winda dibe, hevjîna wî du canî bîye. Bi weledandinê zarekî kurîn tîne. Navê bavê lê dikin. Keça Eliyê Remo lêlê berdêlî artêşan e. Ji ber ku bira piçûk e, ew dewsa bavê xwe hildide û ji eşîrê ra mezindayî dike. Heya ku Eliyê birê wê tê 17 saliya xwe. Bey ra rêvebirtiyê dewrî birê xwe dike. Bey Eliyê duyemîn jî Abdülkerimê kurê wî mezintiya heremê dike. Dema wî da çêlik bi navê wî tê zanîn. Dibêjin çêlikê Abdülkerimê Eliyê Remo. Ji êrîşa ser kalê xwe dersên mezin derdixe Abdülkerim. Di dema xwe da yektiya Hevêrkan bêtir xurt dike. Baca distêne di nav eşîran da parî vedike û giringiyê dide ewlehiyê. Bi malbata Mîr Bedirxan ra tekiliyan çê dike. Qonaxa wan a herema doriyan çêlik e. Bi wan hestên milletperweriyê nahêle tu kes di heremê da zilmê milletê wî bike. Yüzbaşiyek li ser pişta gel êgir vê dixe. Xeracê dixwe. Rojekê Abdülkerim pêşiye digre û hemû xeraca berhevkiriye jê distêne. û şûnva gel belav dike. Ev pir zora yüzbaşî diçe. Carekî dema Abdülkerim diçe Midyadê yüzbaşî bi sê müfrezeyan
بشیاوی دگره و شش مه داویجن گلا مدیادی به بردان را عبدالکریم دسا گلم پیشچاوی نیاره جبو یکتیا هرمی خورد بکه دکوه ناو لفو تفگری اف نای شغل عثمانی شبکه ایریش دکن و عبدالکریم دبن عبدالکریم وی گاوه 33 سالیه دمکی دکلام میدیا ده دادگرن لی پیرا خودی گراوی نقلاوی دردخن کلا آمده لی در ریدا لی دخن دکشن دوسا عبدالکریم برایوی محمد سلیم مزنتایا عشیر و هرمی دکه لی اوجی به تاوی 18 مروین خو ده چیلک تا ده کشتن هنرمندا نمر میرم خان دمکی جمالباتا خود خیده ده لچیلک دستره و گلک قنجین محمد سلیم بک دبینه دما که کشتنا محمد سلیم بک دبیه سروی سترانکه به شوات استری الی دلال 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 وزن دیاری کابرین ورد گتن بروابه وام وزن دیاری کابرین ورد گتن واقع بروابه سير خفيف شكو مشاطة شاقري زانا الفجاري واخ دحيف وسيف المخابنا متبي دشوا الطبي مال علي رمو قلادي جدني وغاوات وغايم يتوحنا زمت يلد السعيد ذا جوى الصلاة بصالي كشتين محمد سليم زابا كتازم ذا بك الصالي الخفاني كنت